Ji gundê Şewitî yê girêdayî bajarê Qamişlo dema we xweş bê temaşevanên hêja bi xelek bi mijareke nû silafên germ. Mijara xeleka me jî jiyana dayikên me di nava gund de çawa derbas bin her wiha em dixwazin hindek zaroktiya wa bînin bîra wa em hinek çîrok jî ji wa guhdar kin. Ji niha de demeke gelek xweş ji we re hêvî dikim bi me re bin temaşevanên me. Merheba. Ehla ehla. Tu çawa ya tu baş î? Hûn sax bin elhemdulillah ber kerema vî Rebî ne. Em hemû ber kerema wî ne. Yadê navê te çi ye bi xêr? Hemdiya Elî. Ser serê û ser çavê. Yadê ez dixwazim tu sax bê Rebî. Yadê em dixwazin hindek em vegerin tu ji me re behsa zaroktiya xwe bikê. Tê bîra te gelo? Zarokîtiya me heta êvarê em gevalî bûn, em ber pez bûn, em me xel dimaliştin, me xela nas dikin. Na. Pişkul ne pez me tepik çêdikir, me distira. A tepikê wilo me çêdikir, me digot qene kozdîdanê me bilind bin, mezin bin. Cîrana me ya Mela Qutbidîn Axê. Em cîranê hev bûn. Cîrana min jî çû, mêr kir, çû. Ew jî berdêlî bû weke min. Aha, mesela berdêlî. Edet bû. Edet bû. Yadê. Hê? Yanî tu çend salî bû te tizewicî? Şeş heft salî bû. Li milê xwe kirim ez. Jinameke me hebû. Erê. A, erebe bû, erebe hûn erebe nas dikin? Ew ê diqantir. Erê, erê. A, raşte me ez anîme vê dî. Ma ca te, bavê te? Û diya min digirî, bavê min, bavê min jî got na, keçika min hê biçûçik e, xezûrê min got wele zarokê me nînin wê sebra me pê ê. A, vêca şekir û fisteq û raha û vêca şekirê berê xweş ji min re dikirîn. Mewîj û bestîx ji min re ditanîn digot bixwe. A. Yanî yanî te zarok birin, te xwedî kirin îda. Zarokê çi? Man te got ez heft salî bûm. Ya erê vê ya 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 zanîm ê ya zanîm her du mirin. Keça xalê min bû û keça xaltîka min bû. A ez keça xaltîka min jî ev xalê wê ne. Mala Qutbedîn xalê Yanî niha xezûrê te çi dibê te? Xezûrê min bavê zilamê min bû. Ya de zanim. A nexwe. Yani hûn hûn ehl in. Na na na. Hûn nabin tişkî. Na em xerîb in. Tu ne ji gundî qey. Na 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 ji Tel Merûf. Ha tu ji Tel Merûf te anîn vir. A. Erê. Çend salê te tu li gundî? Û gelek la. Ez zarok bûm bas pîr bûm. Erê. A vê ceza. Hê ciwanî ya de hê ciwanî. Hevalê min de. Erê. Berê ev çikê zêr çêdikirin ne? Ev diranê zêr. Erê dinanê zêr. Niha nema heye. Zêr zehf bû la ma weke niha bû bazin hebûn. Zincîr hebûn. Niha biha bûne. Erê wele niha biha bûne. Erê. Yadê yanî jiyana te ya zaroktî te nedîtî. Na. Em em diçûn bi heftik dileyîstin, em bi xara dileyîstin, em ez ku zanim em gelekî dileyîstin. Xezûrê min diba kir hevalê min ya mala Hecî Xidîr ya mala Hecî Dawîd ev hevalê min bûn. Dihatin cem min me bûkê digot me me. Tê bîra te ka ji me re bêje ya dê. Wele ez nikarim bêjim. Çima? Ka bîne bîra xwe ji me re jî bêje em jî guhdar kin. Eba eba ev şalkê pûş. Erê. Ê darika we. Me bi serê xwe da dikir û bûkê delalê hevalê me girî xizalê. Roj nexweş xuya dikê te derbas kiriye. Erê wele a me hemû hiceb dikir. Belê. Niha çawa ye qey? Niha xweş e, hêj xweş e. Hêj jî xweş e. Min nexweşî nediye şikir ji Xwedê re. Şikir. Şikir ji Xwedê re min nexweşî nediye etûl xweş. Erê wele. Xezûrê min diçû nav wir, diçû nav bexça, diçû derpiyê xwe tişik heya dikir û tanî min digot Apo ez ê ênim, digot na law tu nikarî, tu nikarî. Baş bû ji te re. Ew diçû va da dihat digot kam destê hev maç kin. Ema destê hev maç dikî. Ji me re qenc bû. Ez zarok im min re derbas dikirin. Xeswa min jî û xezûrê min jî. Yadê de Yadê. Te daweta te tê bîra te roja dawetê? De a. Xweş bû, çawa bû? Dawetê ne bû, ji xwe direqisî. Bes reqsandin. A. Bes direqisî. A a min tirb hebû digot şabaş şabaş şabaş. Min şikiltim şabaş çi ye? Ne bi dilê te bû xuya dikê. Wele ya. Ne bi dilê te bû. Belê wele. Stran ne bi dilê te bûn. A. Yadê Na. çend roj man? A bêje. Ê? Te çi gotiba? Kerem ke. Minî behsa daweta xwe kiribana. Kerem ke behsa daweta xwe bike. Bêje. Ev xortik jî li min dihisêne. Erê em hemû li te dihisênin. Xweş in em dixwazin tiştê berê ji we guhdar bikin ême me nedîtine yanî. La guhdar guhdar dinya reş bû em direvûn çûne cihê pez me dimalişt. Me nanê tenûrê çêdikir. Me dixiste tenûrê me nan çêdikir me nanê sêlê çêdikir me. Tu niha jî çêdikê ya dî? Na nikarim na bûka me carkê dua bûka me hevîr kir go go nizanim go dew xwe mila me em dûrî diye xwe dielimîn qey em jî weke te bûn me hal ko dikir em elimîn navê ci bûka min a çê dikir. Çê dikê? Erê va tenûra wê vaya û sêle sêleke hevqa jî heye. Jê hatiye. Li destê wê sax be. Vê ca ardê me ne ê xweş e. Carna xweş e nanê me xweş çêdibe. Carna nexweş e dikevê tenûrê de. Carna em dixwin. Em elmî nanê te em elmî nanê tenûrê ne dî. Heta niha dixwin ne? Erê wele wele got hebê ez vê parîkê halê cî şikestî jî bin bêne em ê xwin. Yadê jiyana berê xweş e. Erê wele berê. Ji bo te wele niha hatiye guhertin gelo? Na wele niha rehetiya niha dixew de dimînin em ser textî nav ciha de em dibênîn heta keyfa me tê em direvin. Em direvin taştêka me hazir e. Cilkê me em ê deynîn wê şûn. Bi vê xirxironeka hene. Xesala. Berê we ser destê xwe dişuşt. A berê me bi desta dişuşt û xesalê dî jî hebûn. Em gihane wê jî. Xesalê me yî berê. Ê me cilê xwe milek me dixistî ava kelandî me diberda ser Ya dê te saet çiqas dirabû dişuşt. Ê berê digotin hê berî ku tavik jî derkevê. Niha yeke bû kemeletiyê me heye. Jina me em ji xew direvin cilê te rexistî bû. Wela. Ya dê em naxwazin te jî bi xwe re biwestênin. Te'banî jî saet xweş. Ne ne. Sax bê. Malî ava. Ahla sahla. Yadê tu çawa yî? Emel dê û bavê te Xwedê we bistrênê. Kêf kêfa me ye. Xwedê ji te razî bê. Yadê navê te bi xêr. Navê min Edla ye. Navê te xweş e. Navê berê ne lê? Navê berê Edla û Emşa û Emşa û Edla û Hediya û Hemdiya. Ji Edlê tê. Ne wilo? Ji ku zanim. Navê te ne bi dilê te ye xuya. Na wele bi dilê min e. Çima ne bi dilê min e? Yadê tu çawa yî tu baş î? Baş im yadê Xwedê birakê te bihêlê. A a. Mala bavê min tir marûf in ez şewitî me. A ji gundê şewitî. Aha ji gundê şewitî. Çawa ye gund baş e? Elhamdülillah hemû ehlê hev in. Tifaqa wa heye. Yani gund heme ehl in? Erê wela me yani neh deh mal nava de hene hemû gundî ne. Hemû ehl. Erê wela hemû ehlê hev dihûn. Hemû ehlê hev in huc hev gund tifaqa wa heye. Xweş e. Xweş e. Şînî mînî dora gund heye. Yadê em dixwazin hindek ji me re behsa jiyana xwe bikê. Dema tu zarok bûyî tê bîra te em dixwazin hindek. Çîrokek bê. Wallah nizam çîroka, wallah ez nizam çîroka. Bi Xwedê qet ez nizam tiştekî, bi Xwedê ez nizam tiştekî. Wallah tu zanî her tiştî. Bi Qur'an ez nizam. Na wallahî ez nizam. Ma qey got gum zanî em nişter gotiban. Belê. Erê wallah, wallah em nizanin tiştekî. Ka we tinha mesela karê we berê, jiyana we berê, guhertin tê de çê bû? Erê ma çi dibêjim te ez wê berê û şixulên ha û ê berê ne weke heva. Ê berê me şiîra dibirîn. Ma dew dikeyand. Wela min dew nekeyand. Ez ram darokê bikim. Xwedî diya min wa rehma Xwedê li wa bê dikeyand. Erê niha ji xwe kes nema dew dikeyînî. Got ne gerîk pezê wa hebe yan dikine penîr. Ha tiştî halo. Ma ma bê manê me çi şixulî kin. Ha ev şixulê me ev. Erê wela. Ê şixulê berê xweş bû wele ê niha xweş bû. Na Xwedê ê niha xweş e lê nerhetiya îsê jî berê xirabtir e. Çima Berê min xweş nediketin wela. Ez ku zanim niha hemen ê gor hed jî bê dilî nerhet e niha. Wallah genim bêjing dikin û wê ava xwe lê girt dikin û genimê xwe dixinê û danûka xwe çê dikin û diraxin û ziwa dibê û dibine aş. Dihêrin û hûrikê xwe jê digirin û simdê xwe bê mane başqe çê dikin û sabarê xwe jê çê dikin û ev. Ma zê bê çê. Te te got Mihemera jî çê kiriye. Erê bi Xwedê Mihemera niha zaroka çê kir min got ez ê distê min hingî dişewitê tûj bû. Erê rast e. Min got ez ê ji we re dankê we avêjim. Ya dê hûn çê dikin heta niha gund? Çê? Dan Aa niha duh xelkê wê tarkê dikeland wala. Lê me na bi xwedê her sala me çê nekirî. Kufletê me wil qanîne û naxwin. Erê wala. Çiqa xweş e, çiqa zarok tên dora we. Erê wala du her kê dolik anî ji vayê çikê anîbûn. Zarokê we jî anî? Erê wala heva her du zaroka jî anî. Belê. Erê wala. Ava me zê çi bêjim te? Belê. Dê her hebê gelek spas bo te. Rehmet dê û bavê wa û xwedê ji we razî bê. Ya dê tu çawa yî? Ya dê em gelkî baş în, hûn bi xêr hatin pêşî, hûn ser çava hatin, ser serê hûn hatin. Ê bi xwedî lawo berê feqîriya dinyayê bû. Ya dê destpêkê em te nas kin navê te. Navê min ez navê min Radiya ya. Ez diya Ela me. Erê elhemdulillah pênc kurkê min û çar keçikê min bûn û bi xwedî bavê wa çû û bi xwedî feqîriya dinyayê ne eyb e û ne ar e. Xwedî erdê me nebû, xwedî milkê me nebû û elhemdulillah bi xwedî weke şîra me wana ke xwedî kir. Bi qencî wela. Xwedî feqîrî bû, xwedî cana bê şîvê em dirazihan. Carna jî elhemdulillah hebû. Yanî çiqas ji bo te zehmet bû zarokê te? Gelekî zehmet bû, gelekî, gelekî, gelekî zehmet bû bi min wela. Ez tenê bûm, neh zarok ne hesanî ne. Neh zarok zehmet e ha, we belê sêwiya jî zehmet e. Min got ez çûme dê ma dê pembû min da hevdu, bi xwedê ez çûme eşêfê, bi xwedê em çûne paleyiyê, bi xwedê em diçûn me kemûn da hevdu, me keswera da hevdu. Ê me çika Ya dê yanî wilo meselen ev kar we dikir ji bo meselen malbatê we te kar dikir meselen ji bo Dikarî bê pê zarokê xwe xwedî bikî. Belê wele ji bo zarokê xwe xwedî bikim. Belê. Em me xwedî dikir mecbûr bûn. Îro ew perê ku me tanîn jî ez ê dime kîsek şekir, tenekek zeyt, kartonek diyê çaya reş, meniya wilo çileha serê çile me qûtê xwe danî. Weke niha mîrû e qûtê xwe nadênin di qulê re dideynin em me destê xwe nedida wan nakî min dinixumand me got havîna tişt û mişt hene me dixwarin me aha me mûnetê xwe çile min didanî. Hemû tişt me dan, tiştê ku ganî me çê dikirin. Erê bi Xwedê la û bi Xwedê me gelek tehelî xwar. Me gelekî êsîrî xwar. Te rastî divê? Lê belê elhemdulillah niha na wella. Elhemdulillah zarokê me mezin bûn. Elhemdulillah niha zilam în. Elhemdulillah zarokê wa hene. Gelekî, gelekî ez kêfxweş im û serbilind im bi wa. Ez kêfxweş im jî ez serbilind im jî û bi Xwedê bûkê me jî keçê ciwamêran e gelkî qedrê min digirin. Bi Xwedê hij min dikin. Bi Xwedê hê weke misqalekî nego xeberek negotine min ez jî nabêjime wiha. Erê wellah. Yadê. Ha yadê. Yadê tu tê bîra te mesen tu çend salî bûyî mesen tu zewicî? Wellah bi Xwedê nayê bîra min çend sal ez zewicî me lawe. Yanî tu biçûçik bûyî tu mezin bûyî? Erê wellah em biçûçik bû ez giha me zilamê xwe bi rastî. Çawa mesen wefat kir zilamê te çend sal? Ê bi Xwedê ev gereka teqrîben ketiye 35 de. Mirîkê we jî bê qurbanî. Erê bi Xwedê la Xwedê me çi dikir? Xwedê em cinan bûn. Uxta sax bû em cinan bûn, em çola bûn, em ser matora bûn, me avdanî me dikir, me genim av dida. Elhemdulîllah. Piştî ku çû çû 24 saeta me. Û timam bû te dî. Dilê min dixelî birine ser textû Xwedê nevegerandin. Û rehma Xwedê lê bên mirîkê hazira jî bî. Û elhemdulîlah ku ew bû ne ez bû jî bûm. Çima min zarokê xwe lanîn, min danîn. Zilam ben heye kanî bena. Bes tu dibêjê jin yanî ne wek zilam e. Zilam çê cih wê xwe yeke dî. Welleh wî anî bena lawo. Belkî zarokê xwe jî xwe. Nane bi Xwedê zarok bêje di keçik da ba bi yekê. Qurbanî. Lê belê elhemdulillah Wê te'del wa kiriba. Gelekî te'del keçikê min kiriba, xortê min kiribane. Elhemdulillah niha tifaqê zarokê min hene. Dê ya. Dê her tişt e. Ha, niha ev ev kurka hanê ya. Di deynê ser wa hêka heta ku çişkê wa derdikevin. Hê? Xwe li diya xwe digirin me xwe li be tu nizanî ku jan diyê kî bava. Nizanin rebena. A. Û ji elhemdulillah min zarokê xwe girtin. Û ser qenciyê welleh. Û elhemdûlîllah şikir ji Xwedê re va got saxê jî bi Xwedê ro kê kesî negotî wela zarokê te halo ne yanî halo ne jî. Na wela elhemdûlîllah bi Xwedê me feqîrî wiha me xwedî kir. Me yanî gelekî jî ne hindikî jî. Ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Bêje. Yadê jin dikarê yanî dikarê meselen bibê ji zaroka re dê jî û bavê jî. Erê wella em dê û bavê jî wella. Yanî hêza jinê bes e. Erê wella. Têra wê dikê. Erê lawo wah. Em me zarokê xwe lanî elhemdulillah û me danî û elhemdulillah. Her hebê. Sax bê Rebî. Em ji we hêz digirin. Em ji we wek dayikê weke te xwedî ked û xebat û zarokê xwe mezin kir. Elhemdulillah erê welleh la xwedî erê welleh me zehmetî xwedî kirên. Erdê min nebû, milkê min nebû, ne Ew bûn milkê te ne? Erê bi xwedî zarokê min milkê min bûn. Û bi xwedî la û piştî ku bavê we çû yanî me ji xwe re dua jî dikirin. Min got ya Rebî tu me ne yanî tu me şaş nekî. Erê welleh mêrê vê qad dinyayê bav û birayê me sedoşeka Resûlullah. Û heta derenca îro. Ê mela got em got bikeve edê de, min got seyda ez nakeme edê de. Got çima min got heta hetayî di eda wî de me. Ji zarokê hilênim deynêm. Zarokê min sêwî ne. Divê zar me sûk e. Divê zar me wa me textor e. Zar me eza ye. Hê bexçê min di şûn de ye. Divê kes min nebînî. Hema heta hetayî di eda wî de bim. Û me tobeyê neqeba xwe xwedî da. Ya girîng zarok in ne? Erê welleh. Me îro ku zarokî xwe dîkim û ez hilênim û deynim me nî sev idde ye got belê welleh Qur'ana min xwendî şik tê de nîne. Erê bi xwedî. Û heta îro min di edda wî de ne. Heta derenca îro. Belê. Erê ez kêfxweş im min te nas kir. Qurbanî sax Her hebê. Saet xweş. Ya te xweştir. Yadê dem baş bo te. Ser çava ehla û sehla. Çawayî başî. Elhemdulillah. Serê we sax bî Wey tu sax bî û jiyan xweş e û Belê. û ev. Yadê em te nas bikin navê te. Navê min Şaha Hesen Hemo ye û ez ji gundê Beyan dûr im û ez 83 de hatime vir û ji hingî ve ez li vir im ji vir derneketime. Erê tu ji gundek hatî gundek. Gelo zehmetiyayê hebû? Bi xwedê zarok bûn berê fedîbûn hebû û ne weke niha bû. Ê niha xort û keçik hevdû dibînin berî ku hevdû bixwazin hiriyeta wa di destê wa de ye û ser wa tiştek nîne. Ê me me zilam nedidîtin. Em dihatin nû me zilam nas kirin ji me re gelkî zehmet bû. Erê bi xwedê û bi xwedê elhemdulillah dîsa jiyan xweş bû me pev re qedand û emrek û ev şeş sal e çû rehmetî. Rehma Xwedê lê be. Û nav zarokê xwe de me elhemdulillah û mebsût in û dinya ava bû elhemdulillah û tev bûne muwezef û berê serê sedî yek diwezifî elhemdulillah serê hevala sax bê tev de kirine şivan û gavan muwezif kirin û dinya xweş bû lê bi Xwedê wilo qehr ji li pey çêbû. Xwedê zemanê berî xweş bû. Xwedê min xwe nediheyrîn. Xwedê hindek behsa zemanê berê bike. Xwedê zemanê berî gelkî xweş bû. Xwedê kehrebe nebû. Xwedê me neqş û tentenel ba lampa û luksa çêdikirin. Xwedê fanos û çira bûn. Û bi Xwedê goştê dermala bû. Xwedê me bîl mirîşka û ferûca nedikirîn me nedikirîn. Mas ji malê bû, nîvişk ji malê bû, rûn ji malê bû, goşt tev ji malê bû. Nanê tenûrê bû, ê sêlê bû. Bi Xwedê mebsût bûn. Xwedê taştê ser sifriya nebû, min dirabûn heqa rûnê erbî me nanê tenûrê çê dikir, me lê dikir, me li ber zarokê xwe didanî em mebsût bûn. Em nedifikirîn. Ê niha kê em ji fikara me li me re çêbûwa. Dinya wilo xweş bûwa wilo nexweşî jî li xwe çêbûwa. Xwedê zehmetî gelekî çêbûye û wilo jî xweş e jî. Xwedê me ev dîtiye, bi Xwedê me pembû çiniye, bi Xwedê me wa dendik weşandine, bi Xwedê me wa pûş aniye. Yanî tu dibêjî yanî aliyeke wê xweş e û aliyeke wê zehmet jî bû. Berî karê we berî gelekî zehmet bû. Berî zehmet û bes xweş bû. Nedifikirîn, qehr nebû. Inû tu li ne li malê dinyayê difikirî, te roja hebatî xwe roja dî te dey nedikir. Û aîlet bi hev re bû. Ser sifriyê rê nebû, xweş bû, tev de derbas dibûn, xwedê mal weke dawetê bû. Ê niha herekî li derekê ye. Tu dimînê serê nefs di nefseke di nefsa di malê de melel bi yekî re çêdibî. Zehmet e. Tu jî elîmî çûn û hatinê û karê berê niha û Xwedê ez hê jî dikim. Ne? Xwedê ez hê jî dikim, hê ez heywana xwedî dikim û ez hê şixul dikim lê wela şixulê çolê nema dikim. Nema karim. Hê hê Em jî bi dîsa ma emir bûn. hê de hê dîsa masê te û şîrê te ji Masê min malê heye elhemdulillah şîrê min malê heye, hêkê min ji malê ne, mirîşkê min ji malê ne elhemdulillah rûnê erebî ye elhemdulillah hemû tişt e, savarê malê ye, hemû tiştê malê ye elhemdulillah. Xêr zehf e. Rast e. Elhemdulillah. Yanî tu dibêjî jiyana berê xweş bû? Xwedê xweş bû. Xwedê ji min xweş bû. Xweş bû. Hê tê bîra te Hê tê bîra me. Hê zarokbûna me tê bîra me û hê gundê me tê bîra me û bi Xwedê em li vir jî kê ev der jî kê vêce bû mala me ev der jî xweş bû. Zarokê me ne û cih û warê me ye û destê me jê nabî. Yadê te her hevê. Em kêfxweş bûn me te nas kir. Ser çavê me hatê. Qenata we va bi we va û Xwedê bike hûn bi ser kevên û em serê xwe li ber şehîda, dayikê şehîda jî tewênin û em malbata şehîda ne jî. Elhemdûlîlah. Şikir ji Xwedê re. Em ê hin ka din û em ê hin ka rakin. Dinya wilo çêbûye. Tu kar nekê tu bi ser nakevî. Ev e dinya wilo ye. Peve hatiye girêdan û bi Xwedê ev e. A tiştê min dîtî ev e. Ez ne ê berê berê me lê bi Xwedê me têra xwe jî kir. Em hatin bû kehrebe jî û me bê kehrebe jî dît û Arê bi Xwedê, arê bi Xwedê. Xwedê dinya hê ew dinya ye bes sedrê xelkê xirab bûye. Dinya bûye ser nesibê bûye ser temayiyê. Tu nedifikirî, tu li temayiyê û tu li pera nedifikirî. Tî xwê, tî vexwê, tî heta soba dî Xwedê mezin bû. Ê vê ceniha bi Xwedê ne wilo ye. Erê bi Xwedê. Her hebe yadê. Hûn sax in, ser çava hatin. Yadê çawa yî tu baş î? Elhemdulillah sax bê Rebî. Em te nas kin tu sax bî Rebî tu baş bê. Navê te bi xêr. Xedîca Hisên Şemsedîn. Ser sera ser çava. Yadê em jî ji qenata stêr kin. Ehla û sehla. Em mêvanê îro mêvanê gundê we ne. Em dixwazin dayikê xwe bibînin hindek ji we guhdar kin jiyana we, zaroktiya we çawa derbas bû. Zaroktiya me wela em çûçik bûn diya me mêr xwedê me ezibîn heta em mezin bûn. Piştî mezin bûn jî kesî me nebû. Çend salî bûyî dayika te wefat bû? Du salî. Kes şixulkerê me nebû em çû ez bûm. Ez çûme çola em şixulî. Yanî çiqas zehmet e zarok bê dê rabin? Welleh zehmet e gelkî zehmet e. Welleh zehmet e kes yanî kes şîretkarê kesî nebê. Elhemdulillah gora wilo em em xweşik jî rabûn. Erê wala. Yadê wê tu çawa meselen te karîbû xwe xwedî xwe û xwe xwe te xwe kete ji te çûçiktir hebû. Çûçiktir bû. Ez bûm kes şixulkerê me nebû ez bûm. Çûme çola xwedê pembûk be eşêfik be çi be ne ez bûm. Em çûn heta Xwedê Teala nesîb kir xwe min çûçiktir mêr kir ez mam. Mame cem bavê xwe. Tu bavê xwe. Ez û bavê xwe man. Piştre jî bavê min nesîb hat. Bavê we ji we re baş bû yadê. Ji bo wî me jin neanî. Ji bo teadel me nebî. Erê wala. Heta vê cem me Xwedê Teala nesîb kir ez hatime ser nesîbê xwe mal cem kura amê min. Tu bûka gundî? A, bûka gundim. Tu çend salî bûyî tu? Xwedê dor seh salî. A, tu ne biçûçik zewicî? Na, na. Erê ji xwe te got. Xwe hamê çûçiktir zewicî çar zarokê çêbûn nika min mêr kir. Erê. A, û piştrê jî ez hatim vir jî. Xwedê li vir jî elhemdullah Xwedê qeda. Ne? Erê wala. Jiyanek xweş vir derbas bû. A, xweş bû. Baş bû. Zilamê min feqîr bû, qenc bû. Yanî xesû nebû. Xesûa min jî wefat kiribû. Ez û du dişê min bûn û jintiya min bû, em ne malê de bûn. Elhamdulillah. Jiyanek çawa bi hev re derbas kir? Elhamdulillah xweş bû. Arê wallah elhamdulillah xweş bû. Hê jî te kar dikir ya dê piştî tu tu zewicî dîsa te ew kar. Xwedê arê wallah zarokê me hûr bû em şixulîn em teebîn bû ara. Belê. Te çawa karî bû mesela zarokê xwe xwedî kê te herê kar bikê? Xwedê em xwedê ez dergûş im jî em dişixulîn. Şixulê me şixulê me bû baxçe bûn û erd bûn û pûş bû. Çêlek bû me xwedî dikir. Erê wala. Destê te sax be yanî her hebê. Saet xweş. Saet xweştir hele wisa hele. Sax bê Rebî. Belê temaşevanên hêja em vê awayî jî digihêjin dawiya xeleka xwe bi hêviya ku ev xelek bi dilê we bê. Heta xelekeke din hûn bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Niha jî bi xatirê we.